Belên guhdarên Dengê Radyoya Gel hûn bi xêr hatine Dengê Şengalê. Mijara me ya vî heftê jî Cumaya Şêx Şems û Cumaya Şêx Mend taybet bi çarşema serê Nîsanê ye em ê bi mêvanê xwe re were pêşkêş bikin. Belên guhdarên hêja me ya vî heftê jî dayika Edûl Elî Ehmed e. Hûn bi xêr hatine bername me dayî. Serçava tu jî bi xêr hatî, xêr hatina te dikim. Sax bî dayî em spas dikin. Belê dayî bi hatina çarşema serê Nîsanê kelecanekî mezin nava gelê Êzîdî de da avakirin. Ev çarşem bi kîjan astê de tê pîrozkirin? Çawa hûn pîroz dikin? Em dikarin hinek nîrînî we bigirin? Ev çarşem li eyda çarşema Nîsanê têye naskirin. Li çarî Nîsanê têye naskirin. Roja çarşemê jî bû. Rojeke xweş û ew adat û teqalîlê Êzîdiyayî ne. Îda çarşemê roja Nîsanê, çarşema Nîsanê ya wî tê bi silametî du roj sê dîtirê ne. Gav sihurkirinê ya tişt û neqişandên, alem çi ser miriyê dixwe, ji xwe re çi hefla çê dikine çi ne hefla. Gelekî xweş e. Û min ji Xwedê dixwazin dî Mûsa xweş bê. Peki dayê çima wekî wê jî bi nav lê kir çarşem bi tenê çarê Nîsanê de civaka Êzîdî pîroz dike. Belê çima mesela yek nehê Nîsanê de yek jî şanzdeh Nîsanê de pîroz dike? Ê bi Xwedê ew li ba ewa Êzîdî tayê têye naskirin. Yanî ew adat û teqalîlên me ne. Ew çarşema Nîsanê yanî dîm îsal li vê meha çar de çarşema Nîsanê ye. Em diçine ser miriyê dixwe, heflê çê dikên, hêka suhr dikên, wa heyî cil û bergê suhr çê bikên, ê spî çê bikên. Xedeta me ye. Belê dayê taybet ev hêk biyaxkirina wê çima taybet hêk? Ew hêka reng û reng çê dikin. Sohra, keska, zera, hişîna hemû reng in. Wextê ke tu ji mala xwe derketî tu çûye ji derve jî niha em diçin em kulîlkê nîsanê ji xwe re tînin û deriyê xwe vedikin. Bi hêka. Hêka û hevîr em çê dikin û min bi derê mala xwe de dikin çima gulê disohirin. Heke tu çûye ji derve tê ne gulê disohirî bi tenê bînî. Reng in. Kulîlkê dizerên, ê disuhurên, hemû eşkal û ewlanê kulîlkayî ne. Ew dine derem dibijin gulê di beharên meha Nîsanê gelekî xweş e. Yanî meheke weke meha Nîsanê a merûf e xweş nîne. Ew xweşiya me meha Nîsanê ye. Belê de taybet ev çarşema serê Nîsanê ya vî carê bi kelecanekî mezin gel bi hazirtiya xwe dike. Yanî ev îsal taybet çima serê Nîsanê aqosa bi hejmarekî zêde yanî sebeba wî çi ye îsal bi coşekî mezin? Yanî te dî ferman bi serê me de hat em bi çola ketin. Niha alem vegeriyaye. Alem ji malê dixwe cil û bergê dixwe sipehî li xwe dike. Û çine hefla û çine ber sihaba wan. Îsal bi coşa heyecana serê Nîsanê pir cuda bû. Gelo bingeha wî çi bû? Bingeha wî rêxistina Serok Apo bû. Ew însanê heke berî niha ketiye destê DAIŞ da û edalet dîtîn tiştek nizanîn. Piştî ke fikrê Serok Apo ketiye serê wan da, yanî rêxistin dîtin, fikrek dîtin. Niha berê kêş me zanî em telqeyekê bavîjin. Ma were vî tiştî. Berê kêş me zanî xwe ji destê kafira xelas bike. Yanî vê perwerdê dike me dîtîn û fikrêka me dîtî. Niha ez weka hevalekî xort karim li ber xwe û zarokê xwe bi silahê bisekinim. Yanî karim parastinê bikim. Berê me nizanî parastin çi ye. Şoxl û hemelê jinê bes mal bû. Para hiqûqê jinê nebû, fikrekî jinê nebû, bes mal va meşxûl bû. Piştî ke fikrê serok dît, bi wî fikrî em meşiyan. Fikrê me kete ser wêkê me em em li xwe vegeriyan yanî kêr nayê tu dî min li mal de bî. Fikirekî. Î perwerdekirî me dî em ji xwe re pîşketin me çêkir. Û niha niha dengê me gihête hemû însanî, însanê ke hesa min bika. Heke vî fikrî bibînê karê xwe ji her tiştî xelas bika. Fikrê serokatî. Bi wî fikrî em pîş ketin. Ev neh sal e wî ketiye sala dehê de heke me têra xwe edalet dî. Piştî nuha heke nuha çilo bû em karin nehêlin em bikevine destê yekî û me edabê bikin. Çarşem ew jî yanî gelekî pîşketin çêbûye bi wî fikrî. Çarşema sor jî yanî meha çarşemê rojbûna wî jî bû a Serok Apo jî bû li meha çarî mehê. Yanî dîsanî em çûne heflê û me dît û gelekî xweş bû. Berî niha me wisa hefle çê nedikirin me ew fikir ketiye serê me de. Em dikirin em bi wî fikrî xelas bûn lazim binê çilo em bi fikrê wî xelas bûn em jî li pî fikrê wî bin. Belê dayê taybet piştî çarşemê serî Nîsanê bi wî ve girêdayê cumayê jî dest pê kirine. Taybet vî carî hefta bêriya me cumaya Sêşems bû. Niha jî ya Şêxmend e. Taybet ya Şêxmend da wata cumayî çi ne? Hûn me re hinekî vebikin baş dibe. Cemaya Şêşems a Şêxmend a kî sehabî bê ew rê û rismên me ne. Şêşems xwedanê me ye. Em cemaya wî berê me li payîzê dikir. Dinya germ bû. Hewilan na meha Nîsanê. Cemaya Şêşimiz cil û bergê dê zîdiyayîne, rê û rismê dê zîdiyayîne, roja pêşemê xwarinê çêdikên, hefleya gelekê xweş e. Roja îniyê periya siwarî dikên û datînên sê çar meylona radikên, hilêlê siwarî dikên, periya spehî dişon bijwîni dikên û tînin dadliqînin weke berê periya. Dîsanê xwarinê çêdikin û hefle û maşele gelekî xweş bû. Hemdele ji Xwedê xweş derbas bû. Pekî taybet perî çi ye yanî ji bo çima perî datînin? Periya radikin û dû re bi zikê qibê de dadliqînin periya. Wextê te çû girêkeke xwe lîda tê duayeke xwe kî îhtîmala ew dua ji te re biqebilê. Tê girêka li periya din. Wextê ke çine ber şêşims. Periya ji xwe re girê din. Tê fitwa xwe dayîniya derçikê, tê çî periya ji xwe re şidînî. Ya van periya tu me bisitirînî ji qeda û bela, tu li halekî me bipirsî. Ha wisa ye. Rê û rismê di êzîdî tayê ne. Yanî perî ew rê û rismê di êzîdî tayê ne, ew sehabên me ne. Şêşims xwedanê me ye. Şêşims di heft tebeke di erdê û ezman. Yanî pêwîst e her sal perî dayînin? Ah. Pêwîst e her sal dayînin û wextê ka qiba şêşims di karî bi xêr bê dua wî li me û dost û guhdara bê li te jî bê. Wextê heka qib êwirî mesela hinek jî bû ya çîqekê kevn bû heriş heft sala carekê ciwan dikin. Yanî gêç dikin, bijwîn dikin. Ew heft roj in. Heft roja ciwan dikin. Li yekşemê dest pê dikin heta roja îniyê. Li îniyê dîsa dikine hefla weke niha. Çima mesela her tişt heft roj e? Mesela hêk heft biyaxa biyax dikin. Ji bo çi ne minasebe? Ê ew adad û teqalîdê berê ne. Êzîdiyê berê jî wisa dikirin. Yanî heft cîhan niha wextê Çi tişt bê, gelek tişt jî dikine heft. Yanî ev adad û teqalîdê di berê ne. Dinya heft reng ew jî adad û teqalîdê dê zîdiya di berê ne. Niha me awa berê zanîba yanî dikriyatê êzîdiya gelek in. Gelek in. Niha ke te guhê xwe da elindara ke li ser adad û teqalîdê dê zîdiya di berê dipeyivin, yanî tê çê dinyayeke dîtirê tiştê ke berê li nêvê zîdiya de difêd bûn. Vêca em weka ê di beriya em nizanin li ser bipeyivin. Belê dayî taybet cumaya jî çarşema serê Nîsanê jî yê ku diçin pêwîst e bi cilê xwe biçin yanî kiras fîstanê xwe pêwîst e biçin. Sebeb çima tenê rojê wisa pîroz de ciyê wisa diçin de çima tenê pêwîst e wan cila biçe? Yanî ew adat û teqalîdên me ne cilê spî di merûf in. Cilê spî cilê di êzîdiyayî ne. Berê cil û bergê di ê spî ne cilê di êzîdiya bûn. Bi Xwedê min dî ez e kiçkok bûm keras û zebûnên min spî bûn. Piştî ke em mezin bûyîn û alemê hemûkê girte cilkê sohr me rabû cilkê sohr li xwe kirin. Xwedê berê cilkên me hemû spî bûn. Vêca hema niha qenc e mala Xwedê ava wextê ke dibine cemayî, dibine hefla cil û bergê spî li xwe dikin. Li çarşema Nîsanê kêrtê yê sohr li xwe bikin û kêrtê yê spî li xwe bikin. Niha ke te vê qalê çûba ber Şêşims, ektera wan cilê spî bûn. Yanî hemdela ji Xwedê wed'e vegeriyaya. Êzîdî wî bere pîşi çin cilê spî li xwe dikên, cilê paqij niha li xwe dikên. Gelek jî cilê di wan dixeyîrî bûn wekû do êdî hemû cilê spî bûn. Belê taybet wî rojê de jin bi xemlekî cuda ve diçe. Taybet vî mijarê de hûn wekî jin hûn çawa digirin dest yanî vî van rojana? Em van roja qenc digirin yanî gelekê kêfa me tê heke cilê spî bin. Xwarinê em çê dikên, şerbeta, bibsiya, daw, avê, li alimê diweziînên, dike tu çûye bin çadirna deh peza ser jî dikin, golka ser jî dikin û xwarinê diweziînin li xeçê hate wê derê xwe li bin çadira digirê. Yanî zanin ke ew çadir ji xwarinê re vegirtîne. Yanî destpêkê jin xwarinê çê dike? Mistaqbelê jinê ê malê ye. Yanî binê li kê derê jî bê ew hadeta jinê ye jin xwarinê çê dike. Belê hûn wekî jin dema kom dibin cuma ya da çarşema serê nîsan hûn çi dikin? Ê xwedê dîlanê dikên, xweşî, xwarinê çê dikên yanî çi tişt bê jin zehmetê guh nade zehmetê. Taybet wekî jin hûn dema diçin cumayê herî zêde ku hûn wira tiştê kar xebatê ku dikin çi ye yanî wê cumayê de tiştekî ku wekî jin we bandor dike çi ye? Zanî jina haka haka te'bê û edabê bibînê ew jin e û însanêka hêza wî jî hevê jin e. Niha ez ê tiştekî dîtirî jî ji te re bêjim ew li ser ciwankirina a Xatûna Ferxan. Xatûna Ferxan jina çêkir piştî fermanê. Jina çêkir wextêka par li cemaya wê hilêla wê rakirîn me jina hilêl rakir. Hevalê xort kir û nekir jina neda êdî. Me bi hêza xwe û qewata xwe me ji destê wan deranî û me hilêla Xatûna Ferxan periyave bir. Yanî tiştekî zîdey mezin bû. Ê ecîbî bû heka jina ji destê mêra deranî û me ji xwe re rakir periyê Xatûna Ferxan. Cemaya Xatûna Ferxan. Yanî em metbexçiyê xwe bûn. Me metbexê ji xwe re girt, me xwarin çêkir, min bi destê xwe xwarin ber Xatûna Ferxan çêkir ama meclisê a serokatî. Me xwarin ji xwe re çêkir, pezê xwe ser jî kirin û xwarina xwe min bi destê xwe çêkir. Piştî me xwarin xelas kirî me cil û bergê xwe xeyîrandin, spî kirin û em çûne derê qibê me perî rakirin. Me bi hêza xwe me hilîl perî birin û me hilîl jî bir. Yanî hêza jinê niweş hêza hevalê xurt qewîtir e. Pîşketin çêbûye jinê re, hêz jinê re çêbûye. Jin kete firqê. Yanî em ketine hereketê de. Me rabû me got em ê periya rakin me ji dilê xwe de ji xwe re Me xwe qeneand. Me rakir li ser navê daka dijwar, li ser navê dayxoxê. Me perî birên. Îbî Xwedê jin hêz jî re çêbû. Hêz bi fikir jî re çêbû. Fikrê ê rêxistinê, fikrê Serok Apo, ew fikir me dît û em zanin haka haka berê qîmetê jinê nebû niha hêza jinê heye. Jinê xwe dît ne weke berê. Hêzeke xwe dît. Niha gelekê hêza jinê çêbûye, pîşketin çêbûye. Bi vê pîşketinê em wî fikrî naterikînin bitir em xwe pîş de dinêtê. Bitir karê me pîş de diçe. Bitir fikrê me dişixulê. Em wî fikrî zarokê xwe jî re dibîjin. Da vî fikrî bigirin. Belê hûn niha wekî wê şanî ser ziman taybet wekî jin ketina hêza ferqa xwe taybet bi fikrê Rêber Apo we we got em zêdetir xwe dihêzin. Rast. Lê belê îro şûnde ev neslê nû hûn çawa perwerde dikin taybet anî. Kapitalizm pir xurt se teknîkê dişixule. Hûn ji bo zarokê xwe hûn çawa perwerde dikin? Ji bo cumayî bîr nekin, ji bo çarşema serê Nîsanê bîr nekin. Hûn çawa dikin? Ê bi Xwedê binê min çilo ma perwerde ji xwe re dîtin. Em wê perwerdê zarokê xwe jî re dibîjin û em zarokê xwe hinîrine çand û huner da fikrê wan çê bibê. Niha li çand û huner dewamê dikin. Li medresê dewamê dikin. Her bi wî fikrî û em li mal jî wî fikrî zarokê xwe re dibîjin. Heta wî fikrê Serok Apo ji bîra nekin. Rê û rismên me cidayî ne. Rê û rismên me jî her ew fikre bes rê û rismên me Em rê û rismê Dêzîdîtayê ti cara ji bîra nakin. Weke wî fikrî em ji bîra nakin. Em rê û rismê xwe jî bi rê ve dibin û em wî fikrê Serok Apo jî bi rê ve dibin. Belê dayê em gihîştin dawiya bernama xwe. Ji bo dengê radyoya gel hûn tiştekî bixwazin bêjin heye gelo? Êbî Xwedê em tiştekî bixwazin silav û rêzên me ji hemû karehayîna û min divê Wextê ke li ser karekî disekinin karê wan qewîtir bibê, hêza wan qewîtir bibê, fikrê wan qewîtir bibê. Ti cara fikrê Serok Apo ji bîra nekin. Em heta em disaxin em deyndarê dwîne û silav û rêzên min ji hemû re heyne kî însanê ke hesa min bike.